Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana bervîro bala xwe didê kê çi tîne serê me însana û em ji çi zirarê dibînin ka em îro li wan tişta binêrin. Em însan in. Em gere weka însana jiyan bikin. Ema bi axlebê me em kîbîr dikin, kîbîr. Em gurûr dikin tişta. Em hirs dikin, hirsa dinyayê me re ye. Wey filan kes Texsî kiriye ez ê jî bikirim. Filan kes xanî kiriye ez ê jî bikirim. Qey ez wek filan kes nabim. Qey ez filan bêvan nabim. Yani em kî ne ku em gurûr dikin, em kî ne ku em kîbîr dikin, em haset dikin, em ji însana aciz dibin. Hetanî ku em ji van tişta xelas nebin, ew ê devê me vira bike. Ew ê destê me diziyê bike. Ew ê mîda me tije xwarina heram bibe. Ama eger ku em dev ji van hesed û kîn û filan û bêvana gava ku em berdin, em ê dev ji van tiştê dijî ber dev ji vira jî berdin, dev ji xerabiyê jî berdin, dev ji fesadiyê jî berdin. Piyê me jî wê neçe ciyê xerab, destê me jî bi desta wê tiştê xerabî neke. Ama maalesef em îro li xwe dinêrin, em însan in, em bi hev re ketine yarişa zengînbûna dinyayê û bawer ke hinek însan jî bi hev re ketine yarişa vir re. Edî li civatê wê yek virkî bike ê dijî wê virkî bike. Wê qey ez ji wî ew tu zanî menî hebkî gavak meriv vir dike ê qarşî zane ku viya vir e. Ê qarşî ker nîne, heywan nîne, tiştekî nîne yanî. Îca em kî ne gelî însan e. Xweda me aniye vê dinyayê ji bo çi? Xweda me aniye vê dinyayê ji bo ku em jê re îbadet bikin yani. Dibê çi? Bismillahirrahmanirrahim. Wema xelaqtul cinne vel insa illa liya'budun. Dibê min însan û cinna aniye dinyayê ji bona ku ji min re îbadet bikin. Îbadet çi şeklî wê hene. Gava ku me xeber da gerem bi rastî xeber bidin. Heta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dibê kî Müslümanê ku ji hev re dilxwaz nîn bin ne Müslümanê ji dil in. Ama birayê me texsî dikire em jê aciz dibin. Birayê me xanî dikire em jê aciz dibin. Birayê me dûrmayê xweş dibe em jê aciz dibin. Pekî çima yanî? Em kî ne yanî? Zatekî mezin di cîkî de derbas dibe. Yekî parî dime qure herhalde parî malî wî jî heye filan. Zara wî diçe ku zat wa derbas dibe filan e hinek însan wa li dû wî hene. Ev ya baz de diçe pêşiya zat hey divê filan kes. Wisa bi terbiyesiz yanî. Tu zanî ez kî me dibê. Wî zatê mubarek ewa lê dinêre serî heta binê belê dibê. Ê dibê ka tu ji kur zanî ez kî me wisa bi terbiyesizî bi wî zatê re xeber dide. Ewa dîsa zat lê dinêre dibê tu hemalê pîsiyê xwe yî. Tu kî dibê yanî. Tu bi çi xwe mezin dikî yanî tu kî yanî hela zikê xwe biqelişîne çi zikê te de heye yanî. Û zat li rêya xwe dimeşe diçe. Îca gelê temaşewana Xwedayê Teala Kur'anê Kerîm da Sûretê Îsra ayeta 37 da wiha emrî ferman dike. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la temşî fîl erdî merhen inneke len tagriqel erde ve len tebluğel cibale tûlen. Dibê ey însan tu kî dibê? Ne tu karî erdê biqelişînî û ne tu karî bi bilindiya xwe xwe bigihînî çiyaya, çiya pir bilind in. Tu kî yanî dibê? Tu xwe wiha dikî yanî. Heqîqeten em aciz in, aciz em kî ne ka yanî. Piçekî malê me çêdibe em xwe re dikin hey em bi birayê xwe re xeber nadin. Ama gava ku em nexweş dikevin ya Rebbî, ya Rebbî, ya Rebbî tu şîfê bişînî. Ama em di fireyê de jî destê xwe ji Rebbê Alemê re vekin. Gava Rebbê Alemê mal û milk da me em bidin. Înca ew çax gava ku em destê xwe di tengayê de Rebbê Alemê re bilind bikin Rebbê Alemê li hewara me were yani. Ama em di fireyê de Rebbê Alemê nas nakin ji me tirê qey ka em bûne çi yanî. Em bûne çi yanî. Û di tengasî de em dibin ya Rebî. Em li cînanê xwe nayên rehmê. Heta ku duruma me xweş e, ji xwe em cînarê xwe nabînin, bavî miriye, birî miriye, tengasî heye, deynî heye vesaire vesaire. Ama gava rokê îşê me dikeve aydê cînar em dibin ho cînarê min ya wela îro çend tu nexwanî tu çawa bûyî? Îja hêvê çaxê em dibin cînarê min ka filan îşê me bixedîne anî. Heta Resulullah aleyhissalatu vesselam dibê kî Ezraîl dibê Hezretî Cebraîl dibê ji min re hewqa behsa cînara kir ku muhîm e cînartî dibê min got belkî îca min de cînar bibe wêrisê cînar yani min ewqa ku min muhîm dî vê meselê anî. Îca kîn çi ye, hesed çi ye, fesadî çi ye em dev ji wan tişta berdin. Em ji hev re dilxwaz bin. Gava yekî tişkî kirin bin ya Rebî tu mezina navê wekî tu ji min re jî bî alîkar xezna te pir e ez jî ji xwe re taksîkî bikirim. Ez jî ji xwe re xanîkî bikirim. Bira erdê min jî çê bibe. Yekî însanekî gava ku nexweş be felaketkî mezin hatibe serî wî baş bû em bijîn ya Rebî te çawa ji wî re şîfa şen tu ji min re jî ji nexweşê me re jî şîfa bişen. Em nebêjin ya viya çawa baş bû perî wî ev bû çû Amerîka çû ya baş bû Xweda şîfa şand yanî. Em dev ji kînê berdin, em ê li vê dinyayê huzûrlî jiyankî bikin. Em ê tam ji jiyana xwe, yaşama xwe bivînin. Em ê xweşik ji Rebê Alemê re îbadet bikin û înşallah Teala em ê îman xilas bikin. Înşallah Teala Rebê Alemê jî me efû ke, em ê herin cennetê. Hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetê Xweda.